nîqaş dikin. Dijî berxwedana bendavê. Dijî berxwedana bendavê. Dijî berxwedana bendavê. Dijî berxwedana Qesedê. Berê me xurt in. Berê me li bendava Tişrînê ye û înşellah vê neqlê a talî serkeftin e. Serkeftin a me ye û a şervanê me ye û em ê herin hîn jî em ê pişta şervanê xwe bin, em ê li pişta şehîdê xwe bin. Heya nuqtek ji xwîna dayikê şehîda hebe em ser bendavê venagerin û vê neqlê serkeftin e înşellah bi qeweta Xwedê û em ê bisînin em ê çavê Erdogan û derxînin. Da Tişrînê bendavê, bendava şehîda, bendava bavê Teyar, bavê Hogir, hevalê Ekrem, hevalê Menîce. Em ê çi pişta qeseda xwe girin, em ê pişta şervanê xwe girin, em ê em bendavê naberdin heta nuqtek ji xwîna me heye. Em ê çim bendava xwe biparêjin ji destê dijmin e û serkeftin û her her ya me ye. Yara sedê jî bergê Sedat Şirîn bi xwîna şehîda çêbûye. Bi xwîna şehîda, bi xwîna birîndara çêbûye. Her her erdek ji erdê ê Sûriyeyê her ciya bi xwîna şehîda hatiye avdan. Ji ber ku em li şehîdê xwe dernekevin, kes li şehîdê me dernakeve. Û marama marama mûranê me gelkî bilind e. Îşşallah cara talî ye. Rastî ne cara ewilî ye. Em wek miletê Qamişlo, miletê hemî Şimal Şerq Sûriya piştgiriya quwetê xwe girtin. Vê carî jî em ê berê me li Sedê ye. Ji Qamişlo em ê berê me ana nuqta destpêkê ye. Li Sedê bi dawî dibe rehla me. Vê carê bi hêvîn mezin, bi coşên mezin ew coşa ku bawerî mezin bû, baweriya xwe dispart şehîdan. Kêfxweş in, em ê herin vê riyê de, em ê herin ser vê sedê, em kêfa me gelkî tê, em kêfxweş in, em ê herin piştgiriya qeseda xwe bikin, qeseda me texsîr nekir, milet texsîr nekir û şehîdê me gelek çûn û înşaellah, înşaellah em xwîna wan li erdê nayêrin, em ê herin wir gelkî kêfxweş bibin û em ê herin bi izna Xwedê em ê bi qeseda xwe rin û em ê alîkariya hev bikin.